Temaşevanê hêja, bînê xweştevî, xwişk û birayê hêja, temaşevanê kanala Rojava TV, Rojavayê Kurdistanê û hemû Kurdistan û cîhanê, em xwîn û silavta xelka me nû ya derd û derman li ser kanala Rojava TV. Îro xeleka me xeleka taybetî ye li ser heyva sor a Kurd. Taybetî em ê ser vê mijarê em ê ser bisekinin, meyzên çi xedematê wê nake hene, çi alîkariyê diqedimênê pêşkêş dike ji nexweşan re, çi navendê wê nake hene, çi nexweşxaneyê wê hene. Bi vê mijaranekê berferah em ê berpirsyariyeke guftugo bikin û bi hinek karmendê wê re. Fermo kerem bikin. Temaşevanê hêja bînrê xweştevî xwişk û birayê hêja temaşevanê Kanala Rojava TV Rojavayê Kurdistanê û hemû Kurdistan û cîhanê em xwîn sona tehte xeleka me nû ya derd û derman li ser Kanala Rojava TV. Îro xeleka me xeleke taybetî ye li ser heyva sor a Kurd. Rastî ka rêxistin ke gelekî xizmeta dike kar dike gelekî. Îro em dixwazin di vê xeleka ha de hinekî ronahiyê bavêje ser xizmetê we û ser alîkariya we nakê. Ji hemû beşê ê nexweşa û ê mirovahî û ê alîkariya ê krîzê ku çêdibin li herêmê û li ê dordora me. Mêvanê me îro birêz Dilgeş Îsa, Hevserokê Heyva Sor a Kurd li Bakur û Rojhilatê Sûriyê di xwe sazî xeleka me. Ser çava hûn hatin ala we sar. Gelek spas ser çava doktor. Maşallah em çi bi wer çêdibê bi werê ê xemgîn û ê baş jî pêşî dem te dibînin. Erkê me yê dektor. Çawa yê baş î? Baş in gelek spas dektor. Ger eş em dixwazin pê pêşket hinekî ji me re pênasî bide heyva sor a Kurd ev çi rêxistina kê ve girêdayî ya? Yanî heyva sorî Kurd ji xwe bûyerê ku li Sûrî derketin 2011 destpêkê êrîş hat ser bajarê Serêkaniyê me jî wekî ekîbekî textor û karmendê tenduristiyê kesin xwendevan wekî saziyekî alîkarî ku karibê pêşwaziya Penabera bigire kesê ku ji cî û malê xwe derdikevin ji ber sedemê şer. Tecrûba me nî berê tune bû li ser va mijarê wisa alîkariyê û em bêjin saziyê alîkariyê bên avakirin lê ema tiştekî nû bû li ser me. Gorî derfetê nav destê me di wê çaxê me ev sazî ragihand. Me şopand yanî di dinyayê de Xaça Sor, Heyvê Sorê ku çêbûne ser çi esasî? Xaça Sor ser esasekî ku saziyekî hebe di dema şer de karibe birîndarê şer, kesê penaber xwedî li wa derkeve. Ser wî esasî ji me jî Heyva Sorê Kurd ragihand wê demê bi derfetê kêm me dest pê kir bi rastî. Pêşkar hinek ji xortê xwe xwebeş dest pê kirine. Ji ji miletê ê Rojava Bakurê Sûriyê, Rojhilat Bakurê Sûriyê. Karê me giş xwebexş e. Destpêkê ji xwe pênc salê ewil bê fon bû, xwebexş bû, temametî xwebexş bû. Yanî hemû karmendên ku mer kar dikirin, textorê me nî ku hebûn li Rojavayê Kurdistanê destpêkê. Hemû textor dema me dixwest ji bo Amerîkarîkê pêşkêş bikin, xizmeta gelê xwe bikin. Me ji textorê xwe re digot, me ji miletê xwe re digot. Ê seyarê wan hebana xwebexş mer dihatin, kesên karmendê tenduristî ji bo xizmetê xwebexş dihatin, textor Xwebexş dihatin me re kar dikirin. Me bi seyareyê gel birîndarê xwe dineqilandin. Heta hêdî hêdî ambulansê me çêbûn. Hêdî hêdî em bêjin wekî karmendê heyva sor çêbûn ê xwebexş. Me bi wa derfetê kêm bi wê hestê bi xizmeta gelê xwe me dest pê kir. Birêz Dilgeş yanî bike heta niha astan hejikê hêwin serbixwe ne yanî. Karê û serbixwe ti rêxistin fermî erî wenakê nakin yanî. Yanî em wek Heyva Sorî Kurd di milê xebata xwe de em yanî pîvanê xwe ser esasê me got Xaça Sor Heyva Sor a dinyayê ser wî esasî rêziknama xwe me çêkirî me gelekî ser xwend çawa ji bo mudaxila me got û mafê însana û girtina em bêjin alîkariyê bi rûmet û ji xwe em jî zarê vî gelîn yanî tiştê ku ser erdê çêdibe em pê bandor dibin yanî em vê derkê hene lê ema wekî erkê xwe nî tenduristî erkê xwe nî mirovahî erkê xwe nî mudaxela ji bo rewşê xizanî çêdibe em bêjin penaberî çêdibe şer çêdibe ji bo birîndara xelaskirina birîndara me erkê xwe nî însanî serbixwe bê alî me pêk anî ji bo kî îhtiyac bibe li kwê derkê îhtiyac bibe ser xaka Sûrî û wekî dijî Em li milê şerê ku li Şingalê jî derket me em wê dekê jî me xebatek kir û yanî ji bo Kurd bê xwestin jî em. Tim hazir bûn. Yanî ez xizmetê we negirê dayê bis bi Rojavayê Kurdistanê bûm. Karin herine em dît bûn çûna aliyê bajarê Sûrî dû jî kê. Wextê ku ew krîz li wa çêbûn. Heta di ku Şingalê jî ji derveyê Sûrî jî çûne. Em çûne rast e. Em çûne wir jî. Ew nakê ew navenda wê sereke li bajarê Qamşo ye. Hene hene navendê ê bo ve girêdayî ê Heyva Sorê Kurd li bajarê. Erê sîstema me çawa ye niha navenda me nî Rêveberiya Heyva Sor bajarê Qamişloyê. Gor qonaxê ku Rojava tê derbas bûn bi rastî destpêkê beşê me hebûn wekî beş me beş lê dikirin. Piştî wêna kanton ava bûn sîstemek derket me jî ser esasê wêna ser esasê em bêjin herêma Cezîrê, herêma Furatê kantona ku koçê bûn. Destpêkê ji xwe me li Efrînê jî kar dikir niha li Şêx Meqsûd jî em kar dikin. Piştî xelkê me nê Efrînê koçberî Şehba jî bû me Şehba jî li wê derkê jî kar dikir. Wekî rêveberiya min î niha herêma Firatê heye, rêveberiya me yê Dêrizorê heye, rêveberiya Hesekê û a herêma Cezîrê a Qamişlo û Hesekê. Girêdayî wekî Meclisê Heyva Sor, girêdayî rêveberiyê ye wekî Meclisê Heyva Sor berpirsyarê ê kantona Meclisê Heyva Sorî Kurd in. Li her derê Bakur Rojhilatê Sûriyê em wekî navendê me hene em kar dikin. Cihê dî wekî me got ser erda Sûrî jî Wextê tê xwestin bûyer derdikevin em amade ne û em çûn gelek cihan. Birêz Dilgeş ez dixwazim bi te wilo gotî tiştê sereka ê portasî çi beşewê sereka hene ê hûn di xizmetê tê de dikin ji aliyê tunduristî ve ji aliyê mirovahî ve ji aliyê nexweşxana ve navendê tunduristî. Yanî wekî milê tenduristî karê me pir piraniyê xwe tenduristî ye. Cudayî wêna jî em karê em bêjin xelaskirina ji. Mirovahî jî kê tê de heye? Karê mirovahî tê de heye rastî giştî kar mirovahî xwebexş e yanî bê perê hemû xizmeta hêva sorî kurd digire ti sûdê pera nagire ji ji gel. Cudayî beşê tenduristî yanî wekî dijî milê belavkirina avê û xizmetê ava paqij û em bêjin Însan çawa tenduristiya xwe saxlem bike di van mila de û wekî dijî xelasbûna ji çopa tenduristî bi rengekî saxlem. Ev krîz jî hebû yanî em ser vê na jî dixebitin. Niha navendê me nî tenduristî gorî qonaxê ku Rojava, Bakur Rojhilatê Sûrî tê derbas bû gorî îhtiyac em gelek qonaxe derbas bûn rastî. Qonaxên dorpêça ser herêmê wekî di şerê ku derket Sereke, erkê me nî sereke wekî me got ji bo xelaskirina birîndara. Heyva Sorî Kurd bi ekîpê xwe nî xwebexş ji bo xelaskirina birîndara li hemû cebheyê ku şer li derketin û di ji 2015 vir de jî hebûna DAIŞ jî û êrîşê wê ser herêmê em hazir bin ji bo xelaskirina birîndara çi birîndarê sivîl bin ê eskerî bin Ji hêzên din bin heta DAIŞ çi hêz hebana ji birîndar dema dihatin me xelas kirin. Girîng e birêz Dilgeş yanî birîndar ê ku alîkariya tundişî lazim e çi kes be heta dijmin jî be hûn alîkariyê dikin û têne cihê navenda û derman dikin. Em em wana tîn digihînin nexweşxana ê me tenê veguhestina va birîndarê yanî ji cihê bûyerê ku birîndarî çêdibe em wana vediguhêzin heta bi ambulansa heta cihê nexweşxane nexweşxanê Gel bên ê taybet bên nexweşxanê Rêveberiya Xweser çi nexweşxane hebin ji bo wana em vediguhezînin nexweşa ê eskerî bin em wana tînin. Wekî dê ji bo penaberiya ku çêbûn ha gelek kamp bak Rojhilatê Sûrî hene yanî ev kampana jî Navendê we li wiha ne navendê we li kampê bi xwe jî. Wekî erkê tenduristî li kampa Rêveberiya Xweser yanî ev milaya da ser milê Heyva Sorî Kurd û Heyva Sorî Kurd jî Bi vî erkî rabû, yanî navendê min ê tenduristî ji bo hebûna textorê daxilî yê ê jina, textorê zaroka û mexber kampa Waşokanî, kampê Hol di nuqtê me hene, kampa Ebû Xeşeb, kampa Erîşa, kampa Til Semin, kampa Mehmûdê demekê hebû, kampa Roj û Newroz niha hene li Dêrikê, li va kampa, kampa Serêkanî, em hemî kampa navendê sereke yê tenduristî û veguhestina nexweşê yê rewşê awarte jî ji bo bajara, ji bo nexweşxana ew heyva sorî kurd pê re dibe. Ew navend çi xizmetê de te got? Bijîşk jî wejêr de dayîne Rast e. Çi dijî ke ê Yanî xizmeta li wê derkê em bêjin klînîka a me got a zaroka û jina û daxiliyê heye, laboratorî heye, beşê me nê hişmendiya tenduristî, tesxîsa hîjê dibêjin bi erebî evena hene, beşê em bêjin ê hoş heye li wê dekê dişopîne. Yanî em bêjin wekî beşê me nê oda a awarte yanî îsaf ew ya 24 saet vekirî ambulansê me 24 saet li wê derkê ne. Yani heta bi şev jî cemaneke heye ke tişek 24 saet li wê derkê em hene. Pêwîst çêbûn. Birêz Dirêş min dît ew dema ew erdhej jî çêbû hingê jî hinkî karekî wiha bû tê de. Niha qonaxê ku ser qonaxê ku li ser em bêjin Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê derbas bûn gelek bûn di va 15 16 salê derbas bûn. Yanî em yek jê bêjin korona, yek jê êrîşê ku ser Efrînê çêbûn, êdî jî em bêjin hemê erdheja ku çêbû li her derê em bêjin penaberiya vê dawî Şehba çêbû herêmê me. Kampê ku me qal kirin jî gelê Sûriyê giştî yê ku hat herêmê li hin bajara û hin kampa bi cî bû. Di vêna giştî de em hazir bûn yanî êrîşê ser Serêkaniyê û Girê Spî jî kamp hatin vekirin. Wekî avakirina kampa heta astekî mezin kampa Weşokanî û gelek kamp jî destpêkê wekî binesaziya wa kampa em pê rabûn milê avê, milê paqijî, pêşwazîkirina xelkê penaber bûn ev vêna de hazir bûn yanî giştî. Wekî hêva sorî kurd erkê ku hat ser milê me xizmeta vî gelê xwe me kir. Taybet jî wextê koronê yanî korona ji me nexweşxane vekirin bi em bêjin bi bi gel rêveberiya xweser. Yanî me têkilî bi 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 rêveberiya xweser re cihê ku wana vekiribû me venedikir. Cihê ku nehatibû vekirin me vedikir. Wekî de em bi hev re alîkar bûn wekî me got veguhestina nexweşên korona ji wê çaxê em Bêjin erkekî mezin heye va sor kêleka desteya tenduristiyê me meşand. Wekî di hemê qonaxê ku pêwîstî pê heba ji bo milê tenduristî me mudaxele dikir ji bo ku wekî sazîkê alîkariyê a vî gelî me ji bo anîna alîkariyê ji bo ku dagirtina ew cihê ku valatî çêdibe yanî barekî mezin ser milê rêveberiya xweser jî hebû yanî wekî me got Miletê Sûrî gelek jê derbas bû vê herêmê wekî dijî em bêjin wextê bûyera Şingalê jî nêzî 112 hezar insan di 12 13 roja derbas bû herêmê. Li wê dekê jî hatin pêşwazîkirin û xizmet ji war hat qedimandin 24 saet yanî xizmetekî wisa. Birêz li geş ew bûyerê Sûrî çêbûn taybetî li Beravê û li bajarê Swêdê Adra Rastî ji xwe têkiliya tê de hebû kariya tê de hebûn. Rastî ji xwe piştî heştê meha 12 2026 24 ketina rejîma Esed Yanî yek jê miletê ê Şehba ê ji Efrînê koçber bû, cara duwa jî koçber bû herêmê me. Ew jî nêzî 125 hezar insan derbas bûn di demekên kurt yanî. Pêşwaziya wan hat kirin. Wekî dî jî piştî wê na bûyerê gol sahil derketin yanî êrîşekî ser wî miletî çêbû. Li wê derkê me wek heyva sorî kurd me serdana cihê pêwîst Şamê kir ji bo ku me mudaxele bikin. Bi rastî me alîkarî gihişt wê derkê. Me gihişt cara yekemîn em çûn. Me bi xwe belav kir, cara duwan nehiştin, me diriya hinek saziyê ê ku Şamê terxîs awa hebû me me belav kir. Ew jî ji xwe ew jî alîkarî jî a Hêva Sor bû û a gelê Bakur Rojhilatê Sûrî bû ji me hat xwestin wek Hêva Sor em bibin, me gihişt. Dema dawî jî êrîşî ser Siwêda jî çêbûn bi rastî me gelek carî xwest em herin derfet tune bû lê ema me karîbû em pera bişînin wê derkê û hinek hevalmendên me sazî li wê derkê çêbûn. Li wê derkê gelek xizmet ji bo nexweşê kansêrê, ji bo şixulandina hinek bîrê avê Ê ser taqa şemsiyê dişixulin me xizmet kir wekî di niha heta ana ew kar berdewam in metbexê min ê xwarinê hene li gelê wir de ê ku ku cihê penaberiyê bi cih bûne xwarinê Hêj ka karê wa de he karê alî hîn berdewam e karê me li Swêda berdewam. Wê jî ew şewata ku çêbû li wa derê daristana Rast e li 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 milê sahil jî min xwest em herin bi rastî wê çaxê hinek bûyerê Swêda derketin derfet nedan me em biçin me got ji ew malê ku zerer dîtin ji şewatê ku koçber bûn ji mala xwe me got em alîkariya wa bikin. Gotin rewşa emnî ne baş e, derfet nedane biçin. Birêz Dilêşk girêdana we heye têkilî we bi heyva sor ya Sûrî re yan heyvê sor ê dora me yan bi rixistinê cîhanî re? Yanî Pêşiya me bi ê xwecî behs dikin ê lokal yanî. Rast e me got yanî pênc şeş salê ewil me wekî xwebexş û ser derfetê xwe derfetê gelê xwe û hêjayê gotinê berov vê jî bêjî yanî Miletê me nî ê Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê û miletê me nî Ewropa, saziyê me nî wê derkê jî miletê me. Di va qonaxê em dibêjin giştî li kêleka me bûn, me re alîkar bûn. Alîkariya herî mezin ji wa bû bi rastî ji va miletê me, ji miletê me bû. A dî hêdî hêdî em bêjin saziyên navnetewî derbasî herêmê bûn. Yanî gelek sazî derbasî herêmê bûn, saziyên mezin bûn jî. Wekî hêva sorî kurd dikarîbû ji ber karê wî ser erdê xwe isbat bike û karîbû wekî li kêleka va saziya bi şeraket projeyên mezin ji bo Bakurrojhilatê Sûrî bimeşîn û heta ana jî hinek jê berdewam in. Yanî em li gel hinek saziyên Îtalî ne, saziyên Îngilîzî ne êdî yanî IRC û em bêjin UPP û gelek saziyê ne ku em navê wan bêjin dirêj in bi rastî. Alîkariya herî mezin, saziya herî mezin ji bi rastî Gomer kir heyva Sûrî Kurdistanê bû. A Ewropa ku gelek alîkarî ji bo gelê herêmê şand bi rastî ew jî hêjayê gotinê merov bêje. Heyva Sûrî ya Sûrî ya Ereb Erebî. Niha heyva Erebî Sûrî bi rastî ew me xwest piştî ketina rejîma Esed. Got em rûnên em bi wan re têkevin diyalogê di got ji bo alîkariya ku ew digirin ji bo gelê Sûrî para herêma Bakur Rojhilatê Sûrî em karibûne kêfa Sûrî Kurd bigirin û em bi hev re bigihên tefahumekê ku çawa em karibin xizmeta gelê xwe bikin. Ê bi rastî ew tişta ya gorî me dît girêdayî rewşê siyasî ne. Ji bo heta anakê em bêjin. Dansadin hene bes û negihane ti. Em negihane ti netîcê û a dijî ji bo va bûyerê ku me qal kir li Siwêda û sahil derket me serdana we kir ti bersiv nedan me. Yanî gotin çû ku wekî di heyvê sor di welatekî de nabin ev ji me re gotin. Yanî ew tiştaya jî belkî girêdayî rewşê siyasî ne. Birêz Dilekşan bêjin çi tê bû dor 11 sale karî wî bikarî dikin. 11 salê we çi bû? Yanî 2011 de heta niha yanî em karin bêjin 14 sal teqrîben. Çi encam we çêkirin, çi wekî destkeftiyê wî girê mezin weka nexweşxane we çêkirin, we navend çêkirin we ya dest û lingê ê pêştazî we çêkirin. Rast e. Niha ev navenda ku em lê ji xwe qatê binî beşê biroteza yanî etraf sînayê ji bo her kesê ku êşek dîtibe ji vî şerî de ku Birîndarê şer bi taybetî. Birîndarê şer wekî dî xelkê sivîl jî ku mayîna û mayîna rast e vena jî kesên estendar ji bo wana beşê min ê çêkirina dest û niga heye û beşê mualecê fîzyayî heye û deam nefsî heye ew xizmetekê baş diqedimîne wekî de yanî nexweşxana min ya kansêra kansêrê û telasîmya û şewatê heye. Yanî ew jî ev du sal vebûyî xizmetekê ji bo gel diqedimînî. Yanî hinek êşa miletê me nî ku diçû ji dervî herêmê hinek kêm kiriye ew êşaya. Em hêvî dikin alîkarî ji bo wê nexweşxaneyê were ji bo ku em karibin bi wan nexweşiya re bêtir alîkar bin. Yanî ku nexweşxane wê ya girêka li vir û li bajaran dî heye ya reqê jî ew jî Na, ne girêdayî me ye a me li Qamişloyê. Ya li Qamişlo. Nexweşxane ya wê ya sereka ve Qamişloyê ya ya girêka. Û navendê we heye navendê tenduristî? Navendê me yê tenduristî niha navendê me nê halê hazir ku mane niha nêzî 12 navendê tenduristiyê ku me got kampa û hinek bajarê di wekî Til Temir, Girkêlegê, Şedadê li Reqa navendekî me heye. Navendê me yê dê rewşê awarte ne ya nêzî 22 navendê me yê rewşê awarte li hemû bajarê Bakur û Rojhilatê Sûrî belavkirî ne, girêdayî xurfa me nê emeliyatan e. Li Qamişlo 24 saet xizmeta gel de ne kî bixwaze hejmarê me hene ew hejmarana dikarin bûyerê trafîkê çêbibin, bûyerên mala çêbibin, însan têkev rewşa zehmet de dikarin biaxivin ambulans di ra ji wa wergirîn nexweşxana ji xwe niha ev nêzî sal û nîvekê jî me sê nuqte li ser riya vekirin ji bo bûyerê trafîkê yan yek a Orkêş nabêna Hesekê û Qamişlo de ye, yek nabêna Qamişlo Tirkoçer û yek nabêna Reqa û Hesekê de ye. Rêz Dilgeş Şimdî ew carna nûçeke xemgîn hebû. Navenda hewn Tirespiyê û li va bajarokê biçûçikî jî kê demeke dirêj man û wê tayê hatine girtin. Ew çi sedem bû? Hûn kar careke dî vekin? Rast e Doktor. Gor qonaxê ku em tê derbas bûm rastî yanî ew jî hinek navendê me ser alîkariyê diman. Wekî me got em kêleka desteya tenduristiyê bûn. Cihê valetiyê heba em wek hêva sor karî bû dagirta baş bû. Di konferansê xwe nî dawî 2023 de me biryar girt me got Stratejîya me nî sereke beşê veguhestina nexweşa yanî rewşê awarte. A di dua jî milê em bêjin bi ravaniya sivîl dîfa me din jî em bêjin bi erebî niha em ser wê jî kar dikin wek heyva sorî kurd ji ber yanî hêdî hêdî herem ber bi rehetiyê dire. Heyva sorî kurd dikeve rewşê awarte de kar dike. Wekî dijî me got heger sazî destek bidin navendê tenduristî em xizmetê dê biqedimînin em ê biqedimînin. Ji bo wilo ji bo herêmê jî hinekî milê xizmeta em bêjin alîkariya saziyên navnetewî hinekî kêm bû. Yek ji wan jî ew navenda me yê Tirpespiyê bû. Wekî dijî 2019 bi rastî ev jî merov bêje Ew biryara ku qedexekirina derbasbûna alîkariyê ji deriyê Tirkoçer ev biryar derket. Me wek Heyva Sorî Kurd me gelek zehmetî serê 75% alîkariya ku ji xaça Sor û Saziya a Tenduristiya a Navnetewî WHO dihat nêzî 11 navendê me hatin sekinandin li kampa wekî di û 75 dermanê alîkariyê ku ji me re dihat ew jî hat sekinandin ji ser esasê Wê biryara ku girtina deriyê Tirkoçer li pêşiya alîkariya mirovahî. Lê niha hêdî hêdî bi rastî sazî hinekî ji bo milê kampa jî yanî dibêjin Sûriyê ber bi hetiyê dire hinekî di vî milî de dibêjin em alîkariyê piçekî hêdî hêdî kêm dibe ser herêmê lê ema ev tiştaya bi rastî ne rast em dibînin ji ber wekî me got gelek milet ji herêmê Sûrî giştî hatî herêmê deh 11 sal li vê dekê bi cî bûye. Û wekî dî jî gelek kamp hene niha. Hê jî pêwîstiya nake welkerî heye. Pêwîstî heye ji ber em ev mileteya venagerin mala xwe ji ber hînakî alem nerehet in, alem hînakî yanî xaniyê wa xerab bûne, kesek xaniyê wa ji wa re ava nake, derfeta hebûna kar ji war tune. Ji bo wilo pêwîstî heye ku mirov xizmetê ji vî gelî re bike heta ku vegere cihê warê xwe. Rêz Delîl, çi astengî têne pêşiya we li karê we de bi rojane û demek dirêj de? Yanî astengî bi rastî hesabkirina me tim ji heger şerek derkeve ser herêmê ev ya pir ji bo me em tê difikirin bi rastî ji ber ev gelaya û em bêjin gelek zehmetî dît ji şerê ku derbas bû û heger şerekî bi ser herêmê divê koçberiya ku çêbibe û em bêjin Em ji vêna tim hesaba dikin, em hesabê xwe ji vî tiştî dikin. Em hêvî dikin tiştekî wisa çê nebe lê ema îhtîmala şer gorî ku em dişopînin, îhtîmal gorî ku siyasetmedar dibêjin, dibêjin îhtîmalek heye şer çê bibe. Ji bo wêna şer gelek pê ê ku zerar dibînin jin û zarok in. Yanî me xizmetekî baş, rêveberiya xwe ser saziyê xwe xizmetekî baş li herêmê hatiye kirin. Yanî em bêjin ciyanekî heta astekê baş bo vî gelî dimeşe. Heger şerekî çê bibe wê pir zerer li herêmê bibe û wê ne baş be û milê tenduristî hîn herêm em bêjin ji ji şêwazî û kiryarê DAIŞ'ê ku ser herêmê meşandin hîna kêm xelas nebûn. Yek jî nexweşiya laşmanê. Niha laşmanya hîn belav e. Zêdetir jî dibe. Zêdetir jî dibe û Xelasbûna ji wê hîn zehmet e. Hişmendiya tenduristî a ku hatibû tunekirin di herêma di wextê DAIŞ de yanî herêmên ku min destê DAIŞ de hînakê çiqasî em xebat dikin ji bo hişmendiya tenduristî belav bikin hînakê ew zehmetî li pêşiya me hene. Gelê me û taybet gelê ê li herêma bêjin Dêrizorê, Reqa cihê di bin destê DAIŞ de bi wê hişmendiyê ne hînakê gelek nexweşiyê xwe ji hev digirin evena hîn hene û Zehmetiya wê ne em gelekî dikişînin. Em gelekî spasiya te dikin. Ew xalên dî hene bi we hevalên me dî jî kê ve guftûgo bikin. Gelekî spasiya te dikin. Ser çava hûn hatin spas ji bo we. Gelek spas dikim. Temaşevanê hêja niha em ê hevdîtinê çêkin bi hevala Hediya Abdala re, hevseroka Heyva Sor a Kurd. Rastî ke îro rewşa nagirtin tenduristî negilkî baş bû, em gelekî spasiya wê dikin hate alîkariya me kir hevdîtinê me re çêkir û ya dua jî kir tu xweş selamet hatî. Gelek spas ser çawa. Spasiya te dikim. Gelek spas xweş ser çawa. Rastî ke piştî hate cem û hingî karê we gelek heye belkî 5 xelk jor dibin heta em behsa karê we çiya bikin. Em dixwazin taybetî behsa ev Ew oda operasyonê eva girêdayî bi trombêlê ê hewarî ve trombêlê ê ambûlansan ve. Hinek ji me re şîrove kiriba, guftûgo kiriba. Xurfa me ya emeliyata bi rastî ji wa xizmetê ku em gelek dixwazin terkîz bikin serê û erkê heyva sora kurd e ku em bêjin bêhtirî xwe di milê rewşê ewarte de tedexul dike û xizmeta xwe pêşkêş dike. Heger ew rewşê ewarte sedema wê em bêjin şerek bê yan felaketek bê, Jiyana wa însanê ku jiyana wa di xetertiyê de ku xilas bike. Ji bo vê yekê jî bi rastî me bi gelek îmkanê hindik û biçûk me dest pê kir. Niha kê em gihane bi dehê navenda ê navendê ewarte 60 ambulans ev navend û ambulans bilav kirine seranserî Bakur Rojhilatê Sûrî. Me terkîz jî kiriye ser em bêjin cihên Bajarok û gund û gundewarê ku derdora wê xizmetê tenduristî nînin. Yanî rewşeya warta ne tenê em bêjin şerek e yan birîndarek e. Gelek cara em bêjin ji newbare bûyê ji tehessusê rast e. Ji tehessusê ji newbekere bûyê ji temamen ji gezkirina xas li milê gundaw ev gelek tê jiyan kirin. Ji meselen gezeke tu pişka bê zarok bin yan mezin bin jiyana xwe ji dest didin ji ber Heta ku ji wî gundî belkî digihine bajar nêzî zêdetirî hin gund hene zêdeyî du saetan navbera wa de ye. Ji bo vê yekê me gelek nuqte stratejî me tehdîd kirine ku xidmeta tenduristî lê nîne. Mînak em bêjin Tilkoçer, Tahûnê, Sirya navberê Duwelî û Qamişlo heta Tilkoçer ew xeta ha navendê ê ewarte ne. Tişteke yanî em bêjin lezgîn rewşeke tenduristî ku tedexuleke lezgîn jê re bivê. Weke li dihat û. ew di nefsa navendê de îlac dikin. Kesekî nezîf pê re çêbûbê, kesekî nobeke celta hatibê de tiştê sereke yanî xidmatê îsafê ewelî ji we re pêşkêş dikin û ê ku pêwîstiya wî hebê yekser bi ambulansa bi eynî ambulansa digihênin nexweşxaneyê tenduristî. Tîmê me hemû perwerdekirî ne salane ji ber em bêjin di bijîşkî de di tenduristî de her û her tiştên nû derdikevin. Salane ew stafê heyî perwerdê wa her perwerde ku di dosya jî derbas dibin ji bo asteke xwe yî baş xurt hebin karîbin ji ber ew asta ha wê bandor bike ser xizmeta ku didin wan nexweşan. Teban ew nuqteyê ku em behsê dikin 24 saeta di kar de ne û ambulans jî hene. Gelek nuqat hene em bêjin ê ewarta li nuqteke me ewarta li Dêrikê heye, li Tirbispiyê heye, Til Koçer, Tahûnê, Qamişlo, Hetîn, Sebah El Xêr, Reqa, Dêr yanî ev hemû eynî xidmetê didin. Weke zemanê wê nimrek heye, hejmareke telefon Nimrek heye, ew nimre li xurfa wê em ê nimre jî bidin di nifsa vê xelekê de hûn belav bikin. Ji bo bigihêjî Nimreke yeke ji hemû kar e. Nimreke ji hemû ar e. Yani İşte ew ew bêjne hel filan jî here. Rast e. Tişkujan xurfa emeliyata çawa ye? Yani kî ji wê reqema wê nimere han lêxê Bêjê herî nêzîk jê re wî dişîne. Kîjan parçeyê ba ê em bêjin Bakur Rojhilatê Sûrî ji Reqayê biaxivê mînak ji Dêrikê ew xurfa emeliyata ambulansa herî nêzîkê wa tewcîh dike. Hin zehmetiyê wê hene rastî em bêjin dema ku şebeke nebe nexweşek li gundekî bê em nas dikin şebeka Nîne tenê ya înternetê ser WhatsAppê niha kê dirêka WhatsAppê re telîfonî xurfê dikin carna belkî înternet li wa gundan nebe mixabin. Şev û roj li ser telîfonê amade ne. Şev û roj kîja kîja rojê bê kîja saetê bê xurfa emeliyata 24 saeta di hefteyê sax de heft roj e. Ew ambulans alîkarî dikin hundirê bajêr xwe de jî kê ev nexweşiyê krîza dil tê wa yanî em ê jî. Niha hene di nefsa weke niha me got li Dêrikê hene li Tirbespiyê hene di nefsa yanî kîjan kî kes li gunda bê li bajara de bê rewşeke ecele hebê lezgîn hebê yekser alîkariyê dikin. Carna em bêjin rewş ne gelekî germ in cemidî ne jî belkî nexweşek emeliyata dîsk çêkiribê li nexweşxanekê Divabê tîmekî eleqedar yekî tenduristî bê naskê çawa rajê wî nexweşî han ji bo zererê negiheniyê de. Ya baş ino ê biştarî jî kê bi nexweşî me filan nexweşî pê re. Ew jî di riya ambulansa de meselen ji nexweşxanekê digihên nexweşxanekê yan em digihêjin malê. Yanî bi çi rengî lazimî hebê em me pêşkêş dikin. Niha nêzî 400 efwan 14422 hala ê bi ambulansa hatina birin û anîn di nava vê salê de heta mehan diha. 24 saeta wek me gotî kîja reqem lê xê xurfe emeliyata ye wa tewcîh. Hem hejmara pişte pakin ser ekranê. Em ê belav bikin rast. Em ê ne mijara do mijara te ku her cem we klînîkê ê mob ê gerok ê ku tişne gunda tişne deverê. Mijara me di dua bi rastî ji bilî em bêjin xidmetê heyva sor weke va ya sereke nuqtê awarte. Ji bilî nexweşxaneyê, cihê proteza, em bêjin sê çar mistewsif hene, nuqteyê tenduristiyê li kampata giştî kampatê heyî. Ji bilî wan di îsal de bi rastî em fikirîn tişteke ku yanî kesekî ku nikarê sûtê feydê ji me re bike, kesekî ku nikarê xwe bigihêjênê heta ku em xidmetekê ji wan pêşkêş bikin. Em xwe bigihêjên newa. Yanî mînak em bêjin gelek jin hene meselan tev ev ji 2019 ve navenda ya îko û mamograf heyva sora kurd ava kiriye li Qamişlo heta niha kî hin kes hene nizanin yê zanî bê jî belkî derfetê wa yanî heta wê astê hene rastî ku îmkanê pere nebin heta em bêjin erebeke yeke giştî bê yanî fiyeteke gelekî kêm pere bi wan re bes xwe bigihênin jî yanî tev em bêjin Cihê me hemû, navendê me hemû bê pere ne lê hin hene nikarin xwe bigihêjênin jî. Ji bo vê yekê bi rastî proja me yî di 2025 de sê klînîkê gerok yek jî li Tilkoçer gundewarê Tilkoçer e. Yanî ew bêhtir li gundewar e ji ber nuqta me heye. Roj her roj her rojekî hesab hin gundê mezin hene du roja tê de dimînin heta Bi giştî jin bin, zarok bin, yê ku xwazî bin xidma tenduristî ji wa re hebe, ji wa re pêşkêş bikin. Hin gund di dirokê de xilas bin gorî mezinbûna wa gunda. Hem li Tirbespiyê li gundewarê Tirbespiyê jî klînîkek heye ya dijî li Tilsemna li kampa Tilsemên di roja dimênê sê roja derdikevê li gundewarê derdorê. Xizmetê ku va her sê klînokê gerok em bêjin îstişaratê tibî. Û hem tişta ku pêşkêş kirî ji nexweşa re 27 û teqrîben 300 û tiştek xidmet heta niha kê 27000 xidme 27000 nexweş feyde ji wa klînîkê gerok kiriye. Bi rastî gelek çîrokê serkeftin hebûn ên nas kê ew kedaha ev projeha cih xwe girt di gelek em bêjin bi dehê kesa hene. Yanî teban kanser tu nikarê bêje serê sedî sed kanser e. Heta ku xiz'a çênebe ji wê girêke han re. Lê gelek girêk hene ser îko jî yanî em bêjin heger hewafê ne muntezem bin gorî şiklê girêkê dixuyênê kanser e. Ve gelek halat hebûn bi dehê halata teban mal mesela em bêjin girêk di mal zarokê de ye. Peyre tawasil me re dikirin yanî ji ber em bêjin mehane diçine wa gunda. Doktorê ê me yê di va klînîka de digotin va girêkek heye divê Zû zû hûn cih de işaret kirin û lê dişan ser rast e ji divê hûn ser nesekin yekser tedexulek çêbibe ew girêka ha jê bê hem di pêsîrê de jî doktora mesela wê bibînê ser fehsê wa wê tewcîh bike navenda me yê cihê teswîrê. Yanî bi dehê kesa çêbûna kanser ya bêjin malzarokê û pêsîrê şikere bûa. Wek em hemû jî nas dikin yanî şikerekirinayê di destpêkê de şansekî didê ku serê 100% jê xilas bibin û rehet bibin. Heman demê de gelek çîrok nêdî jê xweş jî hebûn yanî bêjin hin jin hebûn bi deh sala zewicîne hin jin bêjin Heft sala, heşt sala welhasil gelek hebûn yê ku gelek îlaca xwe tedawiya xwe dît û ti armanc jê negirt, armanc jê negirtin û yê ku derfet nebû zaten xwe îlac bikin ji milê madî ve. Carek du car ziyaretek dido yanî bi dihê kesa çêbûne yanî wilo weke çîrok nêxweş, serkeftinê nas ke ti jiyaneke nû dide wê dayika ha ya ku ji bîra jî kiribû û tev hêvîke nû di jiyana wa de çêbû. Min pê gelek kêfxweş in. Ev xizmeta ha jî herî berdewam e. Em ê hêvî bikin yanî em nizanin wê derfet hebe yanî gelek navendê me heta sersalê stratejî jî carna têne guhertin. Yanî lê her û her em hewl didin xizmetê xwe berfirehtir bikin, zêdetir bikin. Tişta dî jî tişta gelek balkêş ev klînîka me gerok ya milê Tirbespiyê ew klînîk stafê xwe bi giştî jin in. Yanî ji şifêrê ambulansê bigire, şifêrê ambulansê bigire, ji doktora bigire, ji hemşeriya bigire, ji tesqîf sihî bigire yanî giştî staf hemû jin in tê de. Ew jî çîrokeke serkeftinê ye ji jina re jî. Niha em bêjin ne tenê yanî ke erkê heyva sora kurd bi giştî ne tenê em bêjin xizmetekê tê didê wê yê nexweşê ku pêwîst na. Tiştek heye em gelek terkîz ser dikin û ew tişta herî sereke ye di milê tenduristî de Di hişmendiya tenduristî zêde bike. Yanî ez nebêjim meselan di rewşeke wilo de di vê nexweşiya ha de ev derman e û tu çawa bikê na. Ez çilo hewl bidim ser ser çika weke dibê li wîqayê xêrun mîn el îlac. Fe ew jî meselan gelek hene nexweşînên hene weke cerib weke yanî grîpê gelek nexweşî hene belav dibin. Ê heta niha kê jî ew hişmendî heye gelek dayik hene dibê na yanî belav bibê belav bibê bela nabê ji xwe bela nabê na tiştek ew wisa nîne yanî çawa xwe ji vê nexweşiyê biparêzin çawa hewl bidin vê zarokê rehet bikin û negihê zarokê dî jî bi giştî yanî em terkîz dikin ser tesqîfa sihî tehemû ji ber tehemû mijara de tehemû nexweşiya de rola herî sereke hişmendî ku hebe yanî mînak em bêjin heger hişmendî hebe û her jinek Testekê çêbike herî kêm salê carekê ji bo pencesêra pêsîrê zû zû naderkeve derkeve jî wê cih de çareser bibe ev hejmara zêde yê ku dereng dimênin û jiyana xwe ji dest didin ji ber derengbûna wê û belavkirina wê laş em em ê nebînin yanî bi giştî ev bû. Me xwestin me bi cihekî balê bikişînin ser û em hêvî dikin her û her rewşa rewşa tenduristî û ya em bêjin Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi giştî her û her baş be. Gelekî spas te re. Spas xwe ji ser çavan hatin. Temaşevanê hêja niha hevdîtina me bi birêz Ehmed Hacî re ya Karmendê Tenduristiyê Rêveberê Nexweşxana Heyva Sor li bajarê Qamşo. Tu xweş hate dî birê. Ser çawa doktor Erê Serdar. Sağ be spas min. Çawa ne? Xêr hatin cem min. Xwedê ji te razî be. Dixwazim ki dilber bêje ser xedematê pêşkêş dike nexweşxana pêşkêş dike xelkê re. Dawiya 2023 Heyva Sor a Kurd gaveke gelekî mezin û pîroz avêt got nexweşxanak li bajarê Qamşê vekir. Ew nexweşxana hinê bişê penceşêr û telasîmiyayî. Cime nexweşxaneyê em bêjin. Çi nexweşê telasîmya be ya nexweşê penceşêrê be tê binaskir bi navê nexweşê em bêjin onkolojî seletan. 70 sedî ji dermanê cerahî kîmawî cem me hene nexweşxanê. Teban dermanê murafiq tehdîr ji cerahî kîmawî jî re hemû cem me nexweşxanê hene. Dikaribê serê sedî not tehelîlê lazim ji nexweşê seletanê re cem me hene. Du doktor cem me hene ê penceşêrê ne. Wa dibînin nexweşa dibînin cerah ji war datînin dermana ji war datînin. Cem me nexweşxanê dermanê xwe distînin. Cem me nexweşxanê gelek hin dirazin jî. Beşê telasîmya em bêjin em xwînê didin wan. Her hefteyek bi deh roj 15 roj bikin kî xwîn ji nexweşê telasîmya re lazim be. Cem me nexweşxanê em xwînê ji war diqedimînin. Tehelîla ji war çêdikin. Dermana didin wan ji bo hestina zêde di laşê wan de derkeve xalîbat el hedîd. Dermana jî didin wan. Teban cem me nexweşxanê karê em dikin giş bi rengekî bê pereyî belaş e. Çi ji reyê kîmayî be, çi ji xwînê be, çi ji menamê be, çi ji dermana be. Bê zehmet ew cema razan heye razane nexweş e li nexweşxanê? Ekter jî nexweşê cema dirazên nexweşxanê nexweşê seratanê ne ê penceşêrê. Te dît gelek cerahat hene carna ser sê roja, çar roja, pênc roja dimînin. Nexweş cema nexweşxanê dirazên. Nexweşxanê dirazên. Ceraha xwe xelas dikin dirin malê. Ew xizmet bê pere, ew xizmet. Heme xizmetê em dikin di heyva sora kurdî de heme rengî bê pere ne. Bê zehmet te got te got cema derman ê penceşêrê bi xwe jî hene û dermanê ê xeyn penceşêrê dermanê ê alîkariyê mesela sîromat, antîbiyotîk. Belê, Filîpoyê dermanê hesasiyeyê. Cem me em bêjin dermanên penceşêrê seratanê 70 sedî ji rehata cemê ema mixabin ê din buhan em nikarin zêde zêde peyde bikin. Ew ji heta em nikarin hemû dermanan bikin. Em nikarin cem me nexweşxane em bêjin tê rêxistinek navnetewî, tê rêxistinek em bêjin mirovî, tê sazîk resmî, tê alîkariyê nadin me nexweşxanê. Derman jî biha ne ê penceşêrê. Taban dermanên hin ciranên kîmawî hinek hebûn carê tanîn bi hezar dolarî, ciranên kîmawî hinek hene tînin 5000 dolar, ciranên kîmawî hene 50 dolarî. Gor imkaniyatê me û gor Tiştê na destê me de em alîkariyê dikin. Heta ji me bê jî em teqsîr nakin. Ha, bê zehmet ew nak cem te beşê cem beşê telasîmê heye û beşê penceşêrê. Beşê Şewatê jî cem heye ema mixabin me venekiriye ji bo dema madî cem tune û teklîfa em vekin gelek e. Cih cih amade ye bes ema alîkarî jê alîkarî lazim e ji bo ku em têxin xidmetê de. Ema heta ji me tê em teqsîr nakin inşallah em wê jî demê pêşî divekin. Karê rojane li Nexweşxanê? Cem me nexweşxanê dewam ji lehdê heta pêncşemê, ênî û sebtê etlê. Em bêjin ji lehdê heta pêncşemê çi nexweşê telasîmya bi çi nexweşê seratanê bi lazim bijêrin nexweşxane cêr vekiriye. Teban dewamê resmî ji heşt heta sê. Piştî saet sê nexweşê telasîmya namînin lano tên saet kê saeta xwînê disînin û derdikevin. Ema nexweşê penceşêrê ê ku hewce dibe nexweşxanê bîne bi meredekî minaweb cem wî dimîn 24 saeta. Beşê taybet beşê telasîmya hemû zarok in bêjin. Hemû serê sedî not zarok in. Dor çend zarok heye xizmeta hat kirin li Ehsaiya em cem e nexweşxanê em bêjin 450 nexweşê telasîmya cem in û 750 nexweşê penceşêrê seretanê cem in. Tên dermanê xwe cem e dibin, îlaca xwe cem e dibin. Berdewam dikin de Her demekê tên cem cem e dermanê xwe îlaca xwe distînin. To çi astengî di karê we de hene çi? Bi rastî em gelek zehmetiyê dibînin destpêkê di peydekirina dermana de. A di dua em bêjin em dixwazin nexweşxana xwe bikin 24 saet lê mixabin em nekarin teklîfa madî gelek e. Zehmetiyê ku em dibînin çiqa dem pêşî didire çiqa em bêjin nexweş zêdetir dibin çiqa xelk bêhtir pê zanin em bêjin nexweşxana key karekî wilo bi rengekî pîroz diqedimîne. Gelek nexweş tên ema dextek ser me çêdibe em nekarin zêde zêde ihtiyacate te bile bînin çima tê imkanî tê di nav destê me tune. Tiştê ji nexweşxanê tê qedimandin ji sindoqa hêva sor e. Nêjî ke ew niha diha cem we û xeyn wiha diha jî ke ew nexweşiyê dihatin li xwe pirsin ji bo pêsîra xwe. Cem me nexweşxanê Ew klînîk cem we taybet heye. Cem me nexweşxanê jî beşek heye beşê em bêjin fehsil mubekir ê seretana tedî. Mamograf cem heye, ekograf cem heye. Teban doktorekî eşea muxteser e. Ew jî xedematê em dikin ew jî bi rengekî bê pere ne. Jin her şeş meha her salekê carekê were pirsa xwe bike em bêjin eko çêke mamograf ji xwe çêke lano nexweşa em bêjin penceşêra pêsîrê ku destpêka îna dikrî çav û serê sedî not îlaca îna bi zû tê kirin. Rehet bi nexweş jê. Ew rehet dibêje. Çi proje pêşerojê de hene? Xwedê em dixwazin beşê xwe yê şewatê vekin û em nexweşxana xwe bikin 24 saet. Înşallah demê pêşî demê wilo bikin. Alîkarî were înşallah wek vê wê çêbibe. Wek spas. Serçavên doktor ehlen sehlen ser serî min spas. Temaşanê hêja em nehatine beşê protesa. Yan jî dest û lingê ê pêşsazî li Heyva Sor a Kurd li bajarê Qamişlo. Em hatine birêz berpirsyara vî beşî Rewandoz Enter. Tu xweş li te tî xeleka me. Çawa baş î? Baş im sabir bî. Dî maşallah tiştekî cem we weka fabrîqeke mezin a. Rast e. Ev ka hûn çi karê dikin li vê de ji bo protez ji bo dest û lingê? Li vê dekê karê protez em dikin. 2015 li Hîmo bû. Li wê demê te dî li wî wextê hanê 5-6 endam hebûn. 2022 hatin vê dekê li Hevya Sor me kar kir. Ana karê vê dekê te dî sê beş hene. Beşê ê fîzîkê heye, beşê dironî heye û beşê ê proteza heye. Li vê dekê karê proteza ji her kesî re ye. Ne ino fîetek mueyen pê xasê. Leşker, sîvîl, astengdar. Kî be karê tê te dî bê nik ji xwe te. Çi nexweş be ê ku jêr lazim. Çi nexweş be jêr lazim be ino teref jêr lazim be li vê dekê jêr kar pê tînin. Taban karê me li vê dekê jî mecanî ye bê bê pere ye. Demek demek berê jî û ana jî heye ino kes kesê ku dûr bin nikaribin bên bigihên vê dekê jî me heqê rê didan wana ji ber xatirê ku karibin li vê dekê karibin Pere jî dan heqê çûn û hatina wî. Heqê çûn û hatina wana ji ber xatirê karibin bên ji ber ku hinek kes hebûn nikarîbûn biçin wana yanî çûn û hatin ji wan pir zehmet bû. Fa Avaya alîkarîk bû ji wa kesa re ji bo xatirê ku karibin li vê dekê Ji karan doz heta xizmeta çend kesa kiriye? Ji wî çaxê de heya ana heta teqrîben dora 7000 8000 kes ma alîkar Ji nexweşa ji sivîla û ji hemû kesî. Kamileten tev hev. Çi dest pê dikin pêşîka xwe tê nexweş tê û çi? Destpêka gotê te dî dire cem beşê ew îstiqbalê. Dû de em wî dişînin fîzîkê. Fîzîk lê dinere ka bê ka dî wedayî wîna çawa ye ka çi kar jê lazim e. Dişîn cem beşê dirûnî. Dû de tê cem beşê brotêza. Beşê brotêza lê dinere ka be çi kar jêr lazim e. Ge tirî jêr alîkar bikin karibin jêr ew teref deynin. Piştî ku teref datînin dirin cem ê meşî. Ji bo xetrî bielimîn ew kesê hanê berî ku jêr teref siwar ke karibe ser wî nigê hanê bimeşe. Ber ku wext jêr divê heyanî ku Karibe wî terefî li xwe ke û pê kar bîne. Yani pisporê hene ê ku dixwaze wî neke bihêlê ser wê meşê jî. Li her beşekî ji me doktorên wê hene muxtesin karê xwe dikin li yanî karê xwe bi cî tînin her kes karê xwe radibe. Û çew nizan heke ev jî girê guncaw jî girê munasib e yan jî ne munasib e her kes kî. Her ana doktorên me hene ew dibêjin ino ev ev jêr çê dibe ya çê nabe û wextek jêr divê feredna aneka kesin ji me tên hîn hîn Ji war yanî ne muehel in ku ji war teref deynin wa diehilînin wî kesê hanê wî te dî diheyînin ji bo xatirê û teref jêr siwar bibijin û re jêr ca kar dikin. Çi astengî di karê we de hene rojane? Bi rastî astengî karê me diheye ji ber ku mewadê me kêm in, dama munezemî tune ye haliyen. Berê hebû bêtir xweştir bû, bêtir kar pirtir bû. Ana jî tevlî wilo jî bi rastî her kes karê xwe dike li berdewam dike bi rengekî pir xweş pir zelal. Ew karmendê we hemû ji ji welat in? A a ji welat in a. Çi hêviyê di pêşerojê de hene? Hêviyê me li pêşî bi rastî ino de'm were ji munezemata jî dor derdora me were. Karibin mewadê xwe pir em werînin, em karibin kar pê bipê yanî kar bêtir pêk bînin. Înşallah heta wî çaxî pêtir xweştir bibe. Şeran di caran em di televîzyonê de dibînin hinek hene ew dest linga ji war dideynin elektronî. Erê bi rastî em bi hêvî bi rastî em bi hêvî ne ew ew tiştê hanê werin tiştin hedîstir in bêrin cem me em karibin alîkar bin bi xelkê pêrtir. Ji bo nigê wa bin terefê dest bin firidna. Tê gotina dewî jî Rojava TV re bêjî. Spasiya we dikin ser vê reportaja xweş û saet xweş. Em bi hêvî bin teban ev karê me berdewam be tim û dayîm. Saet xweş. Gelek spas saet xweş. Spas. Taşan hêjan hedîsem li beşê protestin hevalê me bi birêz Zinar Hesûna ew jî rêveberiya beşê protesa ê dest û lingê ê pêşsazî rastî ke hem rêveber e jî û hem kar bi destê xwe jî kiriye. Xweş hate xeleka me. Ser çawa Çawa baş î. Baş çi xel maşa du qey weke li fabrîqekê yeke. Hûn çi karê dikin li vê dirê karê xwe? Ji xwe destpêkê em xêrhatina we dikin qenata Rojava. Wekî dî jî em vê derê karê xwe dikin, vê derê proteza em tişt çêdikin. Yanî karê me yê proteza merhele ne. Merhela destpêkê em qiyasê digirin. Û ya duwa jî nehet, ya siya jî seb, seb el qalib, merhele ne. Yani her kesî wextekî dixwe, demekî dixwe. Her kek wextekî dixwe. Yanî karekî tedîlat çi lazim bê em jê re dikin. Gorî nigê wî. Birêz ev neg ev ev karê hinek ev xizmetanek ji hemû nexweşa re hemû. Ha rast e hem hemû nexweşa re tey hinek nexweşê sikerî hene ê canta hene ne tenê leşker eskerî ji hemû kesî re. Nexweşê qezayê wa jî kêm. Hemû jî. Ew çi qas çi qas dixwe wexт heta ku ê korê jê re pêwîst e destên ling heta. Yanî sê roja heta heftêkî. Sê roja heta heftêkî. Û tîmê wiha yê ku dihêlê bi li gor qiyasayî derdixê. Rast e. Yanî grûpê me hene û her hevalek qiyasa wî digire. Û çi ew ji hinek nexweş hene ew wextê ku di vir ka jê dibê têşê demekê. Rast e têşê destpêkê gerek mualecayê were kirin. Nexweşê textorê me yê fîzyayê hene. Ew wexta temam bin bes teehîl dibe gazî me dikin dibêjin hûn dikarin qiyasa wî bigirin. Birêz Zinar karin xizmeta çend insana bikin? Çawa yanî rojê de? Xizmet a rojê de. Yanî gorî nexweş cana sê ne, cana çar in. Yanî nexweş muheddet in. Meselen mew'id em ji wan dênin. Gazê wan dikin û tên. Û êwe dewama we çawa ye? Dewama me saet heştê seharê heta saet sê nîro. Heye cana ew nexweş hûn jêr deyn û jêr nerazî biya lê ne yekî dî jêr çê bikin? Rast e. Yanî cana deyê cana tim de kêmasî çi dibin. Em cana qiyas ne mezbût derdikevin. Em Careke din jî re çêdikin. Çi şirîtê hene ji nexweşiya vê proteza dideynin, şirîtê tu ji wan re ji. Yanî rastî jî ne tenê mero proteza ji wan re siwar dike. Mero hêviyekê di wan de ava dike. Ev nake tiştekî dît cem te li cema heye beşê ê fîzyoterapî jî heye û beşê ê dronasî jî heye. Qey nexweş Yanî nefsî jî heye. Tenê ne ne tenê em proteza siwar dikin û hem korsên fîzîkî û dirûnî jî em ji wan re diqedimênin. Her çiqas berdewam dikin bore ji bo Her çiqas yanî heya rewşa wî temam bibe wî çaxî em wî dixericîn. Em gelek spas ya dikin saeta xweş bin gelek spas. Serçav.